Ez ê biçim Qamîşlo, berpirsê Ofîsa Pêwendiyan a Televîzyona Ronahî Zîwer Şêxo mîvanê min e. Zîwer bi xêr hatî. Dikarim bizanibim Spas. Sebeb çi ye ku rê ji bo we nehatiye dayîn ku hûn ofîsa xwe li Hewlêrê vekin? Li gor ku hûn tê digihînin. Belê. Yanî belê ev pirsa ku em lê digerin rastî em li bersiva vê pirsê digerin weke Ronahî TV ji xwe yanî tê zanîn Ronahî TV televîzyonekî wekî pêwîstiyekî şoreşa Rojavayê Kurdistanê derkete pêş û bû berdevkê şoreşa gelê Rojavayê Kurdistanê û televîzyoneke Kurdî Kurdistanî li ku derê Kurdek hebe li hundirê welat li Kurdistan yan jî li derve hewl didê bi qasî derfetên ku di dest de heyî xwe bigihêniyê de û bibe yanî rastiya bûyerê veguhêzê. Li Başûrê Kurdistanê jî ji bo me qadeke weke Qamişlo ye. Tê dizanê ku ofîsa me ya sereke li Swêdê Stockholmê dimênê û dema derfet li Rojava hatine peydakirin beşek ji karê xwe me derbasî Qamişlo kir, Rojavayê Kurdistanê kir her wisa hetanî bi Efrîn we îro roj Başûrê Kurdistanê jî em hewldana me xwesteka me ya ku li Hewlêr jî paytexta Başûrê Kurdistanê ofîseke me hebe bûreyeke me. Berî em dikarin bêjin me serdana di riyên fermî re di riya him qulsilxaneya da sefareta û him jî hetanî Wezareta Karê Derve ya Iraqî de li Bexdayê hemû belgeyên ku dihatine xwestin bi temamî bê ku kêmasî di nava tê de hebe me amade kirin û hazir kirin û radestî Hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê kirin di riya em bêjin desteya roşinbîrî re. Tiştê ku em dizanin niha dosya me li cem Esayîşa Herêma Başûrê Kurdistanê hatiye rawestandin. Li vir dema behsa Herêma Esayîşa Herêma Başûrê Kurdistanê dikin cihê mixabiniyê ye bi rastî li vir ku piştî ku me dosya kete destê Esayîşê de yekser Esayîşê mudaxele kir Û parêzerê me ye ku ev dosya dida meşandin hinek wekî gef lê xwarin hate kirin. Di vê derbarê de yanî hewldanekî ku parêzerê me li Hewlêr gav bi paş de bavêje. Lê tevî vê jî me heme hewldanê xwe em didin meşandin ku bersivekî erênî Em bigirin ji esayîşa yan jî ji hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê lê ev derbasî meha çara bûye. Ev berî çar mehan we serî lê daye ku hûn dixwazin ofîsa xwe li Hewlêrê vekin. We biriya Wezareta Rewşenbîrî serî lê daye. Dosyaya we çûye cem alî emnî yanî alî asayîşê li alî asayîşê asê bûye. Qasî ku min ji te fêm kir. Yanî wezaretê okê kiriye. Belê rast e. Yanî li vir li vir tiştê Wezaretê okê kiriye. Hûn agahdar in? Belê tiştê sosret ew e yanî yanî em em ez nabêjin wezaretê okê kiriye ji ber ku em dizanin yanî okêkirina wezaretê wê bi okêkirina aliyên emnî ve girêdayî bin ev bürokratî diyar e yanî. Lê tiştê sosret ew e ku esayîşa Herêma Başûrê Kurdistanê wekî ku Ronahî TV saziyeke veşartiye yan jî ne diyar e, ne naskiriye, nasnameyê ne zelal e, nêz dibe. Ronahî TV ji her Kurdistaniyekî re diyar e, naskiriye, bi çi kar û xebatî didê meşandin. Fe ji bo vê nake yanî em matmayî me ne heta nihakê ku derbasî meha çara bûye bersiv nehatiye dayîn. Yek a duwem jî tevlî ku hemî belgeyên me temam in tu kêmasî tu qisûr tê de nîne bersivekî ne erênî jî yanî heger weke têbîniyekî hatiba dayîn ku ev kêm e dibe ku me temam kiribane yan jî têbîniyek hebane me zelal kiribane. Ev jî nehatiye kirin. Tenê ev bi dosya razandî li cem xwe hiştine û hewldana ku em dev ji meselê berdin. Em jî dibînin mafekî me ye, mafekî me yê rewa ye wekî ku li hemî welatên cîhanê dema me xwestiye me ofîsê xwe vekirine di bin siya zagonê de, di bin siya biryar û biryarên hikûmetê yan jî destûra Herêma Başûrê Kurdistanê de bêguman Ronahî TV Li ser ti aliya ne xeterî ye, li ser hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê, li ser statoya Başûrê Kurdistanê ku statiyeke Kurdî ye, ne xeter. Hûn kek Zîwer, meselen hûn pê nahesin ku zimanê hûn di ronahî de bi kar tînin zivr e, tund e, hişk e li hemberî Başûrên Kurdistanê, meselen êrişî kesayetiyên Başûrê Kurdistanê yên Kurd dikin. Meselen gotinên ku di medyayê de nabe were bikaranîn bi kar tînin weke xayîn û sûkayetî û tişt miştî vî awahî ji ber ku yanî ew alî behsa vê yekê dikin û hûn di vî warî de yanî pêdaçûnê dikin hûn difikirin ku 100% zimanekî medyayî bi kar bînin we meselen min bi xwe dîtiye ev gelek caran di ronahî de ev tişt belav bûne ev gotinên gelekî hişk zivir yanî sosyal medyayê jî karvedanê negatîf. Yanî ez dixwazim vê bibêjim. Nizanim hûn vê dihesin yan na. Heger hin aliya ji te re diyar kiribe ji me re kesekî Mesela gotinê xayîn Belê heger hin aliya ji te re diyar kiribe ji me re kesekî ev diyar nekiriye dibê go Hûn bi xwe bêguman tu dibînî ji ber ku tu berpirsê pêwendiyên yanî dibê go hin rastî belê. Belê. Niha dibê ku hin gotin dema hin rastî tu bêjê dibê ku ji bo hineke hişk werê. Mînak yanî niha hin televîzyon bi zimanê kurdî weşanê xwe dikin lê polîtîka wa ya weşanê dişopênê qet xizmeta netewa kurd, berjewendiyê kurd, ewlekariya netewa kurd nake. Lê weşana xwe bi kurdî dike. Li başûrê Kurdistanê jî weşana xwe dikin û carna di ser başûrê Kurdistanê re. Lê nayên astengkirin meselen gelo Anadola ku gotina Kurdistan bi kar naênê hîn weke Serok Eşîr rayedarên Başûrê Kurdistanê bi kar tênê ew hişke yan jî Ronahî TV. Bêguman Ronahî TV li Kurdê xeteriyek li ser gelê Kurd hebû li Şingalê jî me dît me li me li Tu zanî behsa yasa dikim meselen teşhîrkirin. Yanî ez dixwazim vê bibêjim. Ha teşhîrkirin. Ez vê ez vê teşhîrkirin zanî qedexeya dawe li dijî. Dema ku ji bo gelekî weke gelê Kurd weke gelê Kurd ku dibin qirkirina neteweyî de dimeşê bêguman wê gelek reşkirin çê bibe antî propaganda wê bê meşandin. Lê Ronahî TV di şerê DAIŞ'ê de di şerê grûpên çete de Yên ku Efrîn dagir kirin, Serê Kaniyê dagir kirin û beşek ji xaka Sûrî û Rojavayê Kurdistanê dagir kirin, derveyî gotina çete tê çi ji war bikar bên? Dikarê bêje wana ke leşkerê stender yên xwedî exlaq bêguman çete ne û belgeyên cihê navciha navdewletî jî vê yekê tesbît dikin. Kesekî bikeve xizmeta dijmin de di bin siya dewleta Tirk de yan jî aliyekî dîtir de kar bike, Normal yanî hemberî pere kar dike û wateya çete bi vê bi vê rengê tê bikaranîn. Na em xweska heger sedemekî bi vî rengî hebana gereke ji me re fermî wizareta yanî deste desteya roşenbîrî ji me re gotiba pirsgirêkeke bi vî rengî heye me dikarîbû em hin têgihîna yan jî em hin tiştan pevre nîqaş bikin hevdû bidin qanîkirin yan jî aliyê wê zagonî Ji bo karê we ez dibêjim. Binerin lê tiştê ku me kiriye me dibên siya me dibên siya qanûnê re. Her tiştê xwe temam tekûz kiriye. Me daye meşandin lê tiştê em dibînin niha li Başûrê Kurdistanê mixabin ku çapemenî çapameniya ne li hev kirî bi hin aliyên siyasî re di bin gefê de ye. Cara bi biryarekê tê sekinandin tê girtin televîzyonek bi piştî du roja tê vekirin rojnamevan têne girtin bê ser û ber dibin. Mixabin ev rewş li Başûrê Kurdistanê heye û berxwedan ev na jî cihê rexneyê li gor Me behsa ruxseta we kir. Me behsa ruxseta Me behsa ruxseta ronahî kir te berê wê da aliyekî din. Yanî televîzyonek divê karê medyayê bike ne? Yanî rojnamevanek divê karê rojnamegerê bike. Kameramanek karê kişandina dîmenan bike, kameramanê bike. Ez wê dibêjim. Yanî hêvî dikim bi rastî jî pirsgirêkên we çareser bibin û ofîsa xwe vekin û lê di ofîsa xwe de karê rojnamegerî bikin û medyayê bi pêş xînin gelekan di televîzyona ronahî de jî nas dikim. Dikin karê yanî rojnamegerî belê. Wan gotinên ji bo ji bo we dibêjin. Bedel jî em dikin rastî. Baş e. Mesela ez xwe 25 sal in karê televîzyonê dikim rojnamegerî. Ew gotinên ku di medya de mesela ez vê dixwazim zelal bikim ji temaşegeran. Mebesta min gotinê kirêt û sûkayetî û gotinên giran. Bes ji kerema te re bes hinek derfet bide min ez em jî nerîna xwe bibêjim. Erê ez ê ji te bidim te. Kurd pê biêşî yanî hestên Kurdan hestên Kurdan pê biêşî. Li gor zagonê heger heger li gor zagonê Herêma Başûrê Kurdistanê ji me re bigotana sedem ev e me yê îro gotibana ji ber vê sedemê yan jî em tawanbar kirine yan jî em rexne kirine ji ber vê yekê derfet nedane. Lê tiştê ku heye yanî yekser ew kesê ku dosya re dest kirî kesekî evokat e em bêjin parêzer e ew kes hatiye wekî tehdîdkirin hatiye yanî ev çi nêzîkatiye der qanûn in ev tiştê ku çêdibe bi rastî der em mecbûr in bibêjin yanî ana ev daxuyaniya hanekê me da piştî ku kete meha çare de. Me xwe mecbûr dît ji ber ku em berpirsyar in li pêşiya raya giştî bîner û temaşeger û xwestekên ku stûdyoke Ronahî TV li Hewlêr bibînin hene û telefon dikin û pirs dikin û carna me rexne dikin. Em li pêşiya gelê xwe di cihê berpirsyariyê de ne. Fe ji bo vê yekê me xwe mecbûr dît ku em vê daxuyananekê bidin raya giştî û her tiştî zelal bikin. Bêguman em jî bi hêvî ne zûtirîn dem de pirsgirêk te got pirsgirêka we bi rastî pirsgirêk ne ya Ronahî TV ye niha pirsgirêk pirsgirêka Rêveberiya Başûrê Kurdistanê yanî Hikûmeta Başûrê Kurdistanê ye ku dosyeke qanûnî li gor pîvanê qanûnê Başûrê Kurdistanê temam e, tekê mesiyeyê tune ne, lê bersiv nadin ew pirsgirêka wa aliya ye. Bi hêviya me pirsgirêka xwe derbas bikin, nêzîkatiya xwe di ber çav re derbas bikin, taybet asayîşa Herêma Başûrê Kurdistanê û bi demek zû em karibin ji ji bîrowa xwe ya Hewlêrê em weşana xwe bikin. Gelekî spas berpirsê Ofîsa Pêwendiyan a Televîzyona Ronahî Zîwer Şêxo ji stûdyoya me ya Qamişlo.